ji bername dengê kolanê dem baş temaşevan û dînerê nêja. Em vê hefteyê ji Stenbolê bûerane. Em ê hewl bidin ji kolanên Stenbolê di derbarê pêvajoya çareseriya a ji bo pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê didome û rewşa nîqaşên li ser desturan û a Tirkiyeyê fikr û ramanîn gel bigirin. Hûn wekî Kurdekî çi difikirin divê derbarê de? Ez dikarim bu Kurdî wekî Kurdekê jî dulka xwe de yaşamıştım. Em dixwazin sorun çê nebin. Gêrî adım neyên avî tenê. Tiş bi siyasetê çizmişti ve hakkı hukuk mera yani lêv ve xweyî jî hev ayrılmışke. Yani çuka tiştê zêde di ülka me da tabii ki em çuka zimanê me Kurdî bezî Türkiye ülka me ye. Hem û Türkan birayê hevin yani. Îro Kurd sorunî heye ama özgürlüğa Kurda kısık e. Hakkı hukukekî di bitûmî dergahê resmî kuruma da yani alîkarî nayê kirinê. Huzurun oluşması için ne yapılmalı? Sürmesi iyi bir şey değil yani. Onun çözümleri bence gerek vere çareser kirin. Yani jer dualiye bajî günah nabe. Asker bejî û alî dînê bejî nabe. Valla em dixwazin ku çê bive, yeter ki bira çê ve vê xwe nwanekê bira were seglandin, bi çi awî dibe bira ve, meriv texmîn dike ku terefê Kurdan ku ciddî ne. Meriv wê texmînê dike gorî ku em televizyona sê dikin. Fat dewlet here dengî tawîzê daha zêde ji wan dixwaze. Dewlet vê bira kesinlikle qaysir şarsî silahê xwe deyîn. Meriv wisa texmîn dike yanî gorî ku xeberdaran bidar dikin. Yeter ki bira vê xwe bisekine, bira çê bive. Ahmet Spor bayrağı asıldı diye köprüye. İro ala Ahmet Spor ji ber ku li köprüyê hatiye dalaqandin. Nizanim êvanan hatin dalaqandin, Êdinê hatin dalaqandin ya yani ev çi alaqe? Yani Êdinê jadin dalaqandin ama naxwazin bibînin. Yani bi Kurtê hê jî li vê welatê nîcetperestiyekê Kurd heye. Heya nîcetperestî li vê welatê hebe tu tiştekî nakeve rê. Devlet sözünü tutarsa bu ırkçılık biter. Bu ırkçılığı bitirmesi lazım önce. Bunun da Kürt dilini bir resmi dil ilan etmesi lazım. Her yerde kullanması lazım. Hani bugün mecliste Kürtçe konuşuyor. Eğer devlet sözü xwe bi cih bîne ev nîcetperestî ev ê bidayî bibe. Gerek ev nîcetperestiyê bide xilas kirin. Gerek zimanê Kurdî were fermî kirin. û zimanê Kurdî di aliyê her warî da gerek were bikaranîn. Kürt dilini bir resmi dil ilan etmesi lazım. Her yerde kullanması lazım. Hani bugün mecliste Kürtçe... Ev zimanê dayîkê niha dayîka min Tirkî nizane û tê İstanbolê û Kurdî daxile mevsûc e. Yani Tirkî nezanîn mevsûcek e. Türkçe bilmemek bir suç mu yani? Ana dili Kürtçe öyle. Benim annem... Ya bir süreciden başlamış ki bence Kırdemar'a bir kandırmaca bir mesele ya. Yok bu süreç içerisinde Koçek Kirbinan ha gele çözmüş Kirbinan. Hep aktarmış ki işte bu süreç içerisinde PKK silah barda bir PKK silahcı barda gene aynı süreç devam etti yani herhangi bir sonuç varmış ne be? Olması lazım. Özellikle Doğu bölgesinde bölgesel olarak yapması lazım. İçlerinde
gerekê di hundirê xwe navxweyî de ji bo Kurda otonomiyekî bide û di hêla têkiliyên navnetewî de jî gerekî girêdayî Tirkiye be. Misala ji we re bêjim yani Rusya ji welatekî pir mezin e. Li wekî cihekî Rusyayê 21 zimanên dayîkê tên bikaranî. Li piranî welatên din ê jî wisa ye. Misal Fransa jî welateke sê zimana dike fermî û kare perwerdê xwe jî bibîne. Yani gerek ev bibe. Di zimanê zikmakî de gerekî perwerde hebe yani. Ez vê dixwazim bêjim. أنا جدش ما بردانه ولو جهبت مسكن أنا ولو جهبت كن قابك أنا جهبت خلاص بدي سلمة بقرا Yani tu dibe ev süreç pevajona gecesi. boş فرات يا قول سرج قلت أنا شو ما بقى ما برانه ده شو ما قلت ما برانه سلحني دم تجنود الشركة تمامي belediye başkanı mı eve mi güçlük siyasetçi il başkanı mı tamam ne tahsis adamı Tokyo'da mı güçlük Rabia'nın Dibe şunu ona berdin. هو قالك بردك بنادي ذات سوريش تانية ما تخافين أنا عباش خش متن وینه یعنی همچون کن که سلاح دارن همه ازگیرکا ادن و دیسا چه نبود دیسا روژاوایی تدید کل مکن چون پشتا سوریه گتن دولت سوریه ایشیده و ساله تدید کلی ویمه ترکیه که دیسا چون پشتا وی گت یعنی هنوزم یه مجب چه سوشتی نبله گرکه güven خواهانه اینه Peki ji bo ku ev pêş ve here tu wekî Kurdekî ciwanekî Kurd xwe aydê vî dewletê vî pergalê hîspikî divê çi were kirin hêviyê te çi ne bendewar daxwazê te çi ne yani jiyanek azat evet çawa mesela di anayasayê de divê çawa werin nas kirin yani ben bayraka hada ben özgürce dolaşmak istedim. Yani Kürdü Türkiye o birayı evet ülkede yaşamıştı be. Mesela diyelim savaş eksi ve çibe. Mesela Kürdü Türkiye bevrap keve siyaseti, bevrap keve savaşı. Yani aynı birayı eve. Ama çıkırın Peki dehêla qanûnî de jî biran e ji bo dehêla qanûnî de jî bibin bira divê çi werin kirin ya ku gava bivin bira, dihila kanun edacı. Gava bivin bira, evi yekitiya on hebe, özgürlüğe Kürdi, Kürtçüt xwaze, li ser çevi divi ülkede amade ve runi lükak ve sıcak binere, li Türkiye sıcak binere eşit be gere. Tamam mı? Gere eşitlik hebe. ji berê de bi salana ev biratî heye yani wexta em Çanakkale jî mêze bikin di şerê Çanakkale de jî ev xwe ye yani niha ev biratî heye û tu nikarî nehespînî bijî ki ev biratî nîne süreç bozulursa ne olur bir yani eger pêvajo xirab bibe ne baş yani ev çil sal ev micar berdewam dike zaten yani ji vir şûn ve gerekî êdî çareserî were gerandim niha li vî welatê sed û sî û pênc Kurd hebin tu nikarî wan tune behespînî yani sayamazsın yani. Mümkün değil. Yani yazık günahtır. Askere de yazık, onlara da yazık yani. Devlete de yazık. Devlet o kadar masraf ediyor. والله بخواد کنی کی کد کو دعوا حق کنی کی حقا بدانه وان مثلا وقت زمانی وان تکت آنا یاسایی وقت کو مکتبی وان هنه کی چه بینو وقت کو ناوی گندو بازار هنه کی باتران دکش کرن مرد قابل هر جی آن که گرچه هنگی بری خوشتره مرد قابل هر جی خو ifade بکرانه وقتی آن کی براتی هم دخوازن اوه خوینی برا بسکنه خوین و رتنه مدینه خوازن تو که ترده نخوازن نکو امتنه نخوازن تو کسی کی ترکی نخوازن چه بگونه باش Kürtçe anlıyoruz. Zazaca da anlıyorum annemze ama Ez Kurdî jî zanim fehm dikim û zazakê jî fehm dikim. Dayika min zimanê wê zaza ye. Ama kurmancî baş fehm nakim, nizanim biaxivim. Ji ber ku zimanê me fermî medrese naydaye. yani bir okulda öğretseydi belki öğrenecektik ama Em nekaribûn bielmin yanî. Ka me çînedim, derfetê me çînedim em bielmin.
Yani hakini men ne ku ver mecit ve azmane xo haberden zara meci haberden yani azmane xo bir nevisine yani işte okula her şey öğrenmiş bir başat şey hoş ama hakini ben Kur'dan genellikle yok saymışken dilime yok saymışken em devlet zêde tawiz zêde ji wan bixwaze evanê jê wê nekin PKK jê wê neke Xwedê neke dîsta pevçûn çêve em naxwazin çêve çê nebûna baş bû ez xwe jî malbatekî bedêldayî me berê me xwe jî zê dawana ka da hatiye min dakirin bat em naxwazin xwên berjê yeter ki biraz çê bibe Çık kanuna van o kanayloniye. Ve ana beşis bir takva garin vakitinde. Kanuna vatını ya. Zor elmetkin başka şekilde zor bazı kavanı. Tu bawer nakî bu. Bana. Belki ev çawa çareser be. Ya ço haya Em çi bev bikin. haya kafiya sahibi. Em bir halime afhal. Kumru bebe. Bir vatandaşa gidin ya besleri belki habbeki ki. Ko avcı ki adaleti o demokrati o insaniyeti bir meşenin ve Türkiye hakkı düzelmiş mi? برنامه دنگی کلانه و هفته ج استانبوله ج کلان استانبوله بواره بو محول دا دنگی گل استانبوله د دربار پیواجو چهار سریا پرسکریکا کرد او دستورانو دا جواره را گینن حیا برنامه اکدن هر شاد و بختوار بمینن ایوب اوک نوچه تیوی استانبول